Dewleta Tirk a dagirker bêyî ku rêzê ji pîvan û zagonên navnetewî re bigire, êrîşî destkeftiyên gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê dike û navendên xizmetê dirûxîne. Derbarê êrîşên dewleta Tirk a dagirker de, rêveberên Hêzên Parastina Civakî ya Kantona Reqayê ji Rojava TV re diyar kirin ku dewleta Tirk bi êrîşên xwe dixwaze tevlîheviyê di navbera pêkhateyên herêmê de derxîne. تأثيرات الهجمات الاحتلال التركي طبعا إلها عدة جوانب. Gelek bandorên êrîşên dewleta Tirk ên dijî herêmê hene. Yê sereke jî armancgirtina aramî û ewlehiya herêmê ye. Her wiha dewleta Tirk bi êrîşên xwe dixwaze tevlîheviyê di navbera pêkhateyên herêmê de derxîne. Em wekî hêzên parastina civakî em ê her dem li dijî êrîşan bin û ji bo xweparastinê em ê felsefeya azadiya Rêber Abdullah Ocalan belav bikin. Ji ber ku dewleta Tirk ji belavbûna felsefeya Rêber Apo ditirse. Her wiha rêveberan tekez kirin ku ew wekî hêzên parastina civakî dê di erka xwe ya parastina gel û herêmê de berdewam bin. طبعا نرفض هذه الهجمات جملة وتفصيلا. Em êrişên dewleta Tirk a dagirker qebûl nakin û bi tundî şermezar dikin. Destdirêjiyên Tirkiyê yên li ser herêma me jiyana sivîlan kir hedef û hişt bi dehan sivîl şehîd bibin. Em wekî hêzên parastina civakî em ê di parastina gel û herêmên xwe de berdewam bin. Her wiha em bang li Meclîsa Ewlekariyê û Civaka Navneteweyî dikin ku bêhelwestiya xwe bişkînin û rê li ber hovîtiya dewleta Tirk bigirin. نطالب العالم بأجمع بإيقاف هذه الهجمات الهمجية على شعبنا. Li hemberî êrîşên dewleta Tirk a dagirker, gelê Bakur û Rojhilatê Sûriyê peyamên bilindkirina asta berxwedan û têkoşînê berz dikin û dibêjin dê rê nedin dagirkeran ku axa wan dagir bike.